Nûçeyeke gelekî girîng e. Çar roketên Avenger ez ê ji we re ew bikim. Avenger roketeke naskirî ye ya Amerîkî ye. Weke an TWQ1 jî tê naskirin. Li Rojavayê Kurdistanê li bajarê Hesekê li bargehên hêzên Amerîkî hatine bicîkirin. Yekemîn car e dibêjim roketên li dijî balafiran digihên Rojavayê Kurdistanê. Ev roket binêrin heta 443 kîlometran difirin û balafiran dixînin. Roket li ser otomobîlên eskerî siwar dibin û cihên wan gerok in yanî Meselen bi rehetî ji cihekî ji bo cihekî din têne birin û têne bicîkirin. Yekemîn care min got ev sîstema rokêtan ji bo Rojavayê Kurdistanê tê şandin. Hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê ku hevpeymanê sereke yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ye, Amerîka bi taybetî weke hevpeymanê sereke tê bi nav dike HSD, dibêjin li navçeya HSD hevpeymanekî sereke ye ji bo me, em ê her demê piştgiriya wê bikin. Lê Tirsiya Tirkiye ew e ku ev çekên giran bikevine destê HSD û PKK. Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan got çekên Amerîkî yên ku di destê PKK de hene bi zorê dikevine destê Tirkiye. Berî çend rojan Erdogan ev eşkere kiribû û gotibû çekên ku ji bo Rojavayê Kurdistanê têne şandin dikevine destê PKK.